Lomoko vî alî de ne. Kapê bavêje tu li hêviya çi sekinî? Ev karekî ne li gor jinan e. Vî karî tu bikî racil ew rewşekî acîl e. Ez kontrola li vir hiltinîmê dest. Li ber xwe bidin hevalo, ka pêşî bigirin. Min zen dikir ku ez mirî me û dengê şeytanê dibêjim lev tu yî, Tablon spas. Dev jê berde qeptan li ku ye? Qeptan, nebêje min ku pêlav dabelendiye. Em herin racir. Em li vir in. Hewar, hewar, alîkarî bikin, hewar. Alîkarî bikin, hewar. Hewar, alîkarî bikin. Bi kapê bigire kaptan. Baş e. Vekişînin. Xwe ji diltir bidinê. Haleluya, bijî em gihane hev. Oh, kaptan ji kiş Xwedê re hûn filitîn. Tu meraq dikî ka çi bi keştiya me qewimî qeptan? Hek, piştê teqîna Leyla û gel xwe avîtine nav avê. Ji bo ku li vir bigerin, di vî demê de bi agir hemû gemiyê ketibû. Lê Mîrza Morgan hin li serê dîmenê bû. Dibe ku keştiyê xilas kiribe. Kesî ji we ew dîtiye? Belê qeptan, min ew dît. Ew li ser pîrê sekinî bû. Qîr dikir û emir dida muretebatê. Ew hema tam piştî teqînê bû. Paşê min dît ku gemî zivir û bi rê ve ket çû. Ez emîn im de ew li hemû deran behre bigere heya me bibîne. Hege kesek bikare me xilas bike dîsa ew e. Deryavanekî ji wî çêtir di dinyayê de tune ye. Çiqa baş be bira bibe, problema me ya zemanê heye. Em hêvî bikin ku ew me bi lez bibîne. Em nikarin li benda peydakirinê wî bisekinin. Divê em şansê xwe bi avayên din jî biceribînin. Em lê bixebitin sax bimînin. Em ji peravên Floridayê pir dûr nînin. Hege em bikarin bi avayekî xwe ji firtinayê rizgar bikin, li berê sibê em dê bigihîjin peravê hevalno. Bak, ez û Roger firekê kurt ji bo keşfê bikim em ê vegerin. Ha, qaqlibaz, kifşe ku em nêzîkê peravê bûyene. Qeptan, bêjayî dixuya ho. He? Bi qasî milekî ji mir dûr e. Wisa dixuye ku şansê me baş diçe. Her ka pêlan me ber bi peravê ve dikişe. Em dua bikin ku em rastî gerînekekî neyên. Rast e Karmo. Çawa em rastî talûkeyek wisa hatin divê em bi xwe ji kelekê bavêjin. Çi dibêjî qeptan? Ez zen dikim ku însan li vê giravê najîn. Ev perave Florîdayê ye. Wek ku min texmîn dikir. Belê qeptan. Florîda, heh, em dua bikin ku xelkên li vir mirovperwer bin. Em ê wî di nêzik de qenc hîn bibin. Ez û Goel em ê ji bo alîkariya we bi wan re eleqedar bibin. Ev tenê ji bo xweparastinê êrîş dikin. Kaptan, li pêşiya me zinar heye. Bila her kes şidyayî xwe bigire. Xwe bavêjin! Tu teyrî Roger parên xwe bi kar bîne. Kêfşe ku me carekî din ji mirinê re meydan xwend hevalê piçûk. Balkêş e ne? Bawer nakim ku ez li heyatê me. Ya tu? Lê ku tu ji min bipirsî problemên me teze dest pê dikin Qarmo. Ê baş e, baweriya min hin ji bo xençerê min heye. Oh, xençera te? Kerem bike, çawa ye bide nîşanê me. Bîra min vê yekê neke, lewra xelkên li vir mirovên ku pê li wan diavêje peravê wan dixin. Em dua bikin belkî xelkê vê derê goştnexwir bin. Dev ji mirovxwaran berdin. Aniha em ê çawa zikê xwe têr bikin? Îro gotinên bi aqiltirin ev bûn ku min bîst. De hêma ku em herin xwarinekî peyda bikin. Ez li vir li ba qeptan bimînim dê çêtir be. Ew ditirse ku qet geştiya xwe careke din nebîne. Û ez jî ditirsim ku ez ê careke din qet torta kaneyê nebînim. Wisa bê hêvî nebe Karmo, em hên nemirîne. He? He? Te tiştek dît me ku? Ah tenê sihorekê firoker hemû ew qas. Guh bide min kurek, heke tu henekên xwe bi min dikî êdî tu dizanî. Tiştekî wek sîhoreke firokek tune. He? Zehf bi tam in, lê girtina we pir zehmet e. Erê bi rastî jî ew sîhorekên firoker in. Nêçîra wan bi wan çawan ne mimkün e. Em lêgerîna xwe bidomînin. He? Te ew bihîst? Teyrekê masîgir e. Em çawa li hêviyê ne ku bi carekî bêrûyê em bi teyrekî re şer bikin. Em di bi wî re şer nekin. Tenê em ê li dû wî herin ku xwarinekî peyda bikin. Ga li pey nêçirvanê me here baş be. Aha. A? Ha? A? Ew masîpeng e ku ew girtiye. Niha em ê li hêviya wê bimînin ku hêlîna xwe biçê. Li gor te di hêlînê de kejikên Eyloyê hene? Helbet, ka li qirş û qalê wî erdê me zî bike. Hilgire zû, berê ku dê û bavê wî nevegerin. Ha? Em hema ji vir biçin karmo. Ah. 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 Oh. Ah. Oh. Ah. Şansê xwe bixebitîne bo ku xwe bavêje. Hemen min li vê dê here. Ah! Gaya! Hevalê min, ku tu neba ez ê niha mirî bim. Tiştek tune, ne xwarin, ne şerab, ne du tişt. Peyva bi sihir te bihîst ne we ye? Min jî ew gotibû şerab tune. Parve vekişe, ew şeytanekî behrê ye. Hay ji xwe be, ev heywan bi jehrî ye. Kevir bavêjinê, zor bidinê bila paş ve vegere behrê. Divê em tiştekî bikin. Tu maneyek rûniştina me ya li peravê tune ye. Ku roj bilindir bû em ê ber bi bakur ve bi rê kevin. Heya em bigihîne qerarekî. Hûn ji bicihênan re çi dibêjin? Baş e, ev mirovxwar in yan na em ê bibînin Karmo, ez jî meraq dikim. Nasîna mirovxwar in, tu ji dil î? We ji bîr kiriye ka ew eskerê îspanyol ji me re got çi? Pêlên behrê Honorê avîtiye wan pêravan. Bineciyan ew peyda kiriye û biriye. Ez texmîn dikim ku qederê ez anîme wan deran. Guh bide dilê xwe qeptan. Ew çi mesaj re digihine te? Ku ev hîn jî dijî. Ah, ji bo kamçêkirinê li vir cihekî mukemmel e. Kaptan, ez û Moko em dixwazin herine nêçîrê. Du roj in me tenê tûfrengî û tiştên wek wê xwariye. Baş e, pir bi dûr nekevin. Agirekî geş pêxe. Herî kêm em ê li gel dîwarekî paşve vegerin. Ku tifinga min hebûye me di nêçîrekî baş bikiriye. Hey, li vê hirça han binêre. Erê, ew hirçê masîgir e. Goşê pir xweş dixwî rast e. Belkî şansê me vedibe. Hatin, em birevin. Vê alî ve dihê. Wan li vir in. Em di wek mêran şêr bikin. Tu rast dibêjî û em ê çend heb jî wan xwe re bibin.